Ev demê te baş Sîpan eger zanyariyên zêdetir bide me. Xwenîşandan berdewam e di îro de daxwaza çi dikin? Dem baş şiwan bû duwemîn roj xwepîşandana xelkên gundên derdora Şêxan, Şikeftiyan û Hisiyan û Marisek berdewam e li ser kompaniyên neft ku Hansa Oil wê dirê kom dike kar dike ji bo derînana naftê. Xirvebûna wan li duwemîn roj berdewam e û vê yekê dene diyar kirin heya ku daxwaziyên wan neyêne cêbecêkirin ew çol nakin û di vî demî de jî xême li ser cada serekî ya ku diçe li nava vê kompaniyê de xême li nava cadê vedayne û Rêkî nadan bi hatinûçûna hîç otombêleka barhevgira nefta xam ji bo yekî ku ji kompaniyê derdikeve. Daxwaziyê duyan jî bi yekî bi xwe ve digihîn damezrandina xelkê gundî her wesa qerebûkirina xelkê gundî ku zevî û zarê wan hatine bikarînan ji bal vê kompaniyê. Her wesa amaje bi yekî dikin ji bal vê kompaniyê belê navê yekî hatibû dan ku çendîn xizmetguzarî li deverê bihêne cêbecêkirin lê heta nûke nek xizmetguzar nek destnîşan kira hind kesa weku fermanber ku digel wan de kar bikin heta nûke bi hîç rengekî Xizmetguzarî jî negihiştine wan. Lewra ew amaje pê yekê dikin ku ev e bû ciwara çwarê ye xwepîşandana xelkê van gunda berdewam e. Dibêjin heta ku kesek li dîv daxwaziya me nehêt û daxwaziyê me cêbecê nekir em amade vê dirê çol bikin. Baş e. Sîpan heta niha hîç aliyekî ew kesên ku xwenîşandan encam dane dîtîne yan ne ji bo ku daxwaziyên wan werbigirin? Belê, li gorî gotinên wan ew dibêjin heta ku Wezareta Samanên Siruştî jî em gihiştîne û me daxwaziyên xwe gihandiye. Heta nûke bê bersiv mayîne, ti daxwaziyên wan nehatine cêbecêkirin. Li duh de jî Qayimqamê Qeza Şêxan seredana avê xirvebûnê kir û lê ew dibêjin bi tenê gotin in û bê ku bên cêbecêkirin. Lewra ew dibêjin digel cêbecêbûna daxwaziyên me em ê li wî demî van ciha çol bikin. Çunkî dibêjin ev e milkê sirfê me ye. Lewra em naçarîn bergiriyê ji milkê xwe bikin eger hat û ku hat 20 dagirkirin ji bal van kompanya ve û di beramber de nek qerebû nek daxwaziyên me bihêne cêbecêkirin. Baş e Sîpan yanî xelkê wê derê tenê daxwaza damezrandinê dike daxwaza çi dike? Belê şiwan li gorî wan pîverên ku her cihekî ku neft lê derdikeve dibe xelkê gundî xelkê wan devera sûdmend be ji wî cihî. Lewra ew dibêjin hîç sûdmendiyeke me ji vî cihî niye bi tenê zerer li ser me dikeve. Ew jî hebûna vê dikêla zor û hebûna evê pîsbûna jîngeha deverê û pîsbûna berûbûmê wan li vê deverê. Lewra ew dibêjin heta ku damezrandin nebe, heta ku rêga û banê me nehên çêkirin ji bal vê kompaniyê ve, heta ku qerebûya me nehêt kirin, em vî cihî bermane. Çi dibêjin li xirvebûnên çûyî de em li çendîn roja li ser cadê vedimayn bi tenê bi balêna me xirvebûn çûl dikir. Lê ev cara bi balêna xirvebûnê çûl nakin heta ku ev balêna nekevine di warê praktîkî de û cêbecê nebin. Belê Sîpan Amêdî nûçegehanê NRT li Şêxan digel me dabûy.